Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bînerê têja silavil hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Di xeleka borî de bi kurtî em li dor jiyana Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî axiftîn û me ji van dabû hewe ku di xeleka vê carê de ji bernameyê Peyama Ronahiyê û çend xelekê di bêt jî de em berfirehtir li dor qonaxê tijiyê evî zanayî baxivîn, bi hindê de pitir em di hizr û bîrê wî bigehîn demê em danûstandinê li ser wan hizr û bîra dikeyîn yê ku wî di berhemê xwe de belav kirî. Eger em bi zimanê reqema baxivîn, em dibêjîn Bedîuzzeman li sala 1877 zayînî hatibû ser dinyayê û li sala 1960 wexera domahiyê kiribû. Mena jiyê wî nêzîkî 84 sala bû. Heta sala 1921 Seyda ji jiyê xwe hisêb diket qonaxa Seîdê Kevin û ji sala 21 heta 60 ew hisêb diketin qonaxa Seîdê Nî. Mena Seydayê Nûrsî bi xwe jiyana xwe li ser du parça lêk vediketin. Parça yekê dibêjtê Seîdê Kevin, parça duyê dibêjtê Seîdê Nî. Û bi hizra min Danana van her du nava ji layê Seydayî ve bo her du qonaxê di jiyê wî ji paşxana wî ya şafiîyatiyê têtin. Ji ber ku Seydayê Nûrsî yekê ji zanayê di kurd yê di şafiî bû û em hemî dizanî di mezhebê şafiî de me qewlê qedîm û qewlê cedîd yê heyî, gotina kevin û gotina nî. Ez hizir dikem ed bitin Seydayî ev nave ez ji vê yanî ji vê paşxane yan vê rewşenbîriya he wergirtibitin lewa ew ez dibêjite qonaxa yekê ez ji jiyê xwe qonaxa Seîdê kevin û qonaxa dîtirê ez dibêjitê qonaxa Seîdê nî. Me divêtin em çendekê li dor Seîdê kevin carê baxivîn û ed xelekê dibê de eger xwe dihez ketin em dê behsê Seîdê nî keyin. Kanê çi ferq û cudahî di navbera Nûrsî de hene ed her du qonaxa de. Carê em behsê Seîdê kevin bikeyin. Her ji sala 1900 û yanî em bêjîn bona wî ku destpêka wî li 1877 bû heta 1921 ku nêzîkî 45 salekane ji destpêka jiyana wî ya nîva êkê ji jiyana wî ew dibêjitê Seîdê kevin. Ev salê tenê ku nêzîkî 45 salan e em diçîn ser sê pişka lêk vekeyin. Da pitir bû me bi sanahî bikevitin jiyana wî em pitir bişeyîn, wergirîn û îstîab bikeyin. Pişka yekê ji jiyê wî ji sala 1877 dest pê diket heta 1893 ye. Ev qonaxa hinê em diçên bêjînê qonaxa zarokîniyê û ya feqiyatiyê. Pênc şeş sala ji vê qonaxa hinê Seyda hêjta zarok bû. Piştî hingî nêzîkî 10 saleka ew feqî bû, dest bi feqiyatiyê kiribû. Îcaza xwe wekî di xeleka borî jî da me gotî li Bayezîdê standibû. Û dibêjin demê ew li Bayezîdê li nik Mela Mihemedê Celalî dersê xwe dixwendin, gelek cara demê betal dibû, diçû ser ziyaretê şairê mezin Ehmedê Xanî û bi tenê di malwêrê, her çende hingî ew cihekê bêsebir jî bû, goristan bû, kes li wara nebû. Heta xelkê Bayezîdê gelek cara digotin ew zanîna Seydayî peyda kirî hemî ji fiyozatê Şêxê Xanî bûn. Her ji zarokîniya wî zihneka xariq wekî bi erebî dibêjin elnik hebû û yê bîrtîj bû. Têgihiştina wî gelek ya zêde bû, lewa her ji zarokîniya xwe ewî îhtîmale bi deha metin û kitêb ji ber kirin. Heta demê jiyê wî bûye 14 sal seydayê wî Mela Fethellahê Sêrtî ku ji malbata Mela Xelîlê Sêrtî ye, Nasnavê Bedî'uzzeman dana ser. Hêşta 14 15 salî gotê tu Bedî'uzzeman î. Qonaxa duê yan pişka duê ji qonaxa yekê ji yê Seydayî Bedî'uzzeman ji sala 1893 heta 1907 dest pê diket. Yanî piştî wî îcaze wergirtî û wek mela hatiye niyasîn heta ku navê wî bûye Mela Seîdê meşhûr û heta sala 1907. Di vê demê henê de du sê tiştekê di giring jiyana wî de hene Me divêt kurtî îşaretê bideynê. Sala 1893 demê ew li Mêrdînê bi rêka şagirdeyekê Cemaledînê Efxanî ew bi siyasetê agehdar bû. Evî şagirdê henê yê Cemaledînê Efxanî Seyîda li hindê agehdar kir ku pêtivî ew giringiyê bidete siyasetê çunkî da bizantin kanê halê umetê çi ye û çi bi serûber da derbas bitin. Her çengî were Seyda ber bi cîhana siyasetê ve çû. Piştî hingî demê ew li Bidlîsê ewî hindek zanînê tinî. Wekî ciyolociya, wekî kîmya, wekî bîrkariyê, wekî fîzyayê ev ilmê tenê xwendin û tê de şaraza bû û her hingî li nikwî hizrek peyda bû ku pêtiviya li medresêt klasîkî yêt kurda yanî medresêt feqiya ilmêt nî bêne xwendin da çaksazî tê de bête kirin. Li sala 1899 Demê Seyda li Wanê, ewî bi rêka waliyê Wanê Tahir Paşay zanî ku wezîrê muste'meratê di Brîtanî Gladstone di axifneka xwe de dibêjitin, Hindî ev Quran e di destê di misilmana de hebitin, em neşêyîn tesîrê li wan bikeyn, lewa divêt em karî bikeyn ku Quranê ji nav wan rakeyn. Demê Seyday ev gotina he guh lê bûy, ewî Soz da ku jiyana xwe hemiyê terxan ketin bo xizmeta Quranê û diyarkirina rastiyê wê bo xelkî. Pişka siyê ji qonaxa êkê ji jiyana Seydey ku qonaxa Seîdê kevin bû, sala 1907 dest pê diket heta 1921. Di vê qonaxahnê de Seyda di navbera Kurdistanê û di navbera Stenbolê û Enqere de dihat û çû. 1907 Ew çû Stenbolê bi inyeta hindê ku ew hizr û bîrêt wî heyîn yan ew projeyê wî hey ku vekirina medresêt niye li Kurdistanê bibet bide tev Sultan Ebdilhemîdî belkî Sultan di bersiva wî bêtin û daxwaza wî bi cih bînitin. Piştî Sultanî daxwaza wî bi cih neyînay û ji ser Textê Sultanî hatiye ladan û cemaetê Îttîhad û Tereqî hatine ser hukmî. Dîsa Seydayî daxwaz ji wan kir ku vê armancê bo bi cih bînin, belê dîsa ewan jî guhdarî lê nekir. Li sala 1800 û 1908 û 1909 demê Seyda li Stenbolê du hadîseyan rûdanê giring çêbûn. Yek ji wan ev e bû, Meşrûtiyet hate ragihandin ji layê Sultanî ve û meşrûtiyet ev e ku hukmê destûrî em bêjîn yan yê perlemanî bête ebi cihînan, selahiyet ji destê Sultanî bêne wergirtin û bo perlemanî bêne dan. Ya duyê ladana Sultan Ebdilhemîdî bo ji ser textê padişahiyê û hatina Komela Îttîhad û Tereqqî bo nav hikûmetê. Ji ber hemaseta Seyde ya zêde ku hingî ew zêde bi nav siyasetê ve çûbû û mirovekê hiştayê xwîngerm bû û genc bû, ewî gelek piştevaniya azadiyê, belavkirina azadiyê kir. Ser vî binaxeyî ewî piştevaniya cemaetê dibêjin meşrûtiyetê kir û viya meşrûtiyetê di dewletê de belav biketin, çunkî ewî hizir dikir Sîstemê meşrûtiyetê eynî sîstemê şûrayê ye evê îslamê daxwaz kirî lew ew li nav îcaxê di kurda geriya bo hindê da berê wan bide te hindê ku piştevaniya ya meşrûtiyetê biken. Piştî ladana Sultan Ebdilhemîdî li sala 1909 û hatina komela Îttîhad û Tereqqî bo ser textê hukmî her çende bi navî sultanek hebû hukum dikir, Ewan riyê xwe yê durist terzî aşkera kir ku dijminatiya dînî ye û ladana şerîetê ye ji jiyana xelkî, lew Seyda dijî vê stîbdada wan jî rawistiya û gelek neyaretiya wan jî kir, belê pirê wekî me gotî pirê kêt aştiyane. Tiştê me divêt pêtiviyê bideyin yanî pêtivî em îşaretê bideyîn li vêrê eve ye kurdîniya Seydayî. Seydayê Bedîuzzeman di vê qonaxahinê de Gelek pişikdariyeka zêde û xurt di bizava rizgarîxwaza kurdî de kiribû û eger xwe dihez ket evî babetî em dê di xelekeka taybet de yan çend xeleka de behs jê keyn çikî gelek kesê teyn evî layî jiyana Seydayî vedişêrin û nevên kes bizanin. Li domahiyê min divêtin îşaretê bi kurtî bideme berhemê Seydayê Bedîuzzeman di qonaxa Seîdê Kevin de ew jî çend kitêbek nêzîkî 17 kitêba ew yê çap kirîn Êk ji wan Raçêta Kurda, êk El-Xutbe Şamiye, Îşarat el-Îcaz û Sinuhat, herwisa Tuluat û çend kitêbekê dîtirê wî yê diheyn. Di xeleka bê de eger xwe di hez ketin ji bernameyê xwe, em dê berê xwe deynê kanê Salûxetê Bedî Zeman li qonaxa kevin de çi bûn û ew yê çawa bû. Heta xeleka bê em û hîn digehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xwe re hewe.